Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin Rabbê alemê. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan weşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Nehl ayeta 55 an. Di behsa van muşrika de ya. Dibê evan muşrika dema ku Allah Teala wê bela û musîbet û feqîrî û nexweşiyê ser wa ra dike, wê rabin dîsa qismek ji wa şirîka ji Rabbê xwe re çêbikin. Wê li ser şirka xwe berdewam bikin ji Rabbê xwe re yanî heqa ku Allah tenê bikine Rabb ji xwe re şirîkine din jê re çêdikin. Yanî taat û îbadet teslîmiyetê ji xeyrî Allah ji hineke din re dikin. Çima jî liyekfurû ji bo ku kafir bibin bîma ateynahum kafirê bi wan ni'metê ku me dane wan bibin kafirê bi wan yanî nankoriya wan ni'meta bikin. Vêga şikrê van ni'meta çi ya? Ni'metê ku Allah Teala dane me. Şikirkirin ew a ê wekî ku wî ni'met dane me naxwe em ji wî tenê re taat û teslîmiyetê bikin. Em wî tenê bikine îlahê xwe, wî tenê bikine Rabbê xwe, ji qanûn û nîzamî wî tenê re, ji şerîeta wî re û ji pêxemberê wî re em îtaetê bikin. Êdî vî şikrî nakin, nankoriyê dikin, yanî diçin ji xeyrî Allah hineke din dikine îlahê xwe û Rabbê xwe ji Allah re şirîka çêdikin. Êdî Allah Teala ji van muşrika re dibêje fetemetteû. De ji xwe re keyfa xwe mêzênin. Dê îbadetê xeyrî Allah Teala de bikin. Fesewfe te'lemûne hûn ê peyre aqûbeta vê kafirtiya xwe hûn ê peyre zanibin. Dê wê çi yê serê we hûn ê peyre zanibin. Û dîsa van muşrika, van kafira weyec'elûne digerênin, çêdikin, lîma la ye'lemûne ji van îlahê xwe pût û heykelê van îlah û serokê xwe ku heykel û pûta ji wan re çêdikin, êdî ji wana re digerênin nesîben, payekê, mîmma rezeqnahum ji wan rizqê ku me daye wan. Yaw rizqê ku me daye we, em didine we, Hûn radibin payekê jê, qismekî jê, behrekê jê hûn didine van serok û mezinê xwe, van îlahê xwe û Rebbê xwe. Hinek dexlê, hinek taam, hinek dewar e, hinek heywan e. Dibê hev ji Allah re, hev jî şirîkê me re. Yaw mal malê Allah Teala ye, mulk mulkê Allah Teala ye, rizq rizqê ku Allah Teala daye wan, hûn diçin ji xeyrî Allah Teala hûn didina van muşrikan, van serok û mezinê ku hûn dikine şirîkê Allah Teala. Êdî Allah Teala dibê tallahî Allah Teala qesem dike bi zatê xwe, bi navê xwe sond dixwe, dibê letuselunna Hûn ê wenne siwal kirin emma kuntum tefterûn ji wan îftîra û bêbextiyê ku wel Allah Teala dikir hûn ê wenne siwal kirin. Yanî em ê cezayê we dine wan. Yaw divê Allah Teala emrê me kiriya. Bê wela ha ev behra Allah Teala we behra şirîkê me û pûtê me êdî ji wan serok û mezinê xwe re heykel çêkiribûn, pût çêkiribûn. Yanî evan muşrikan ne ku ji wî kevrî bi xwe re îbadet dikin. Ew kevir, ew heykel sembola serokekî mezinekî wa ye. Ew mezinekî wa, serokekî wa heye, êdî heykelê wî, fotrafê wî çêdikin, ji wî heykelî re ku hurmet dikin, secde dikin yanî ji wî serokê xwe re, ji wê qanûna wî, bîr û baweriya wî û rêç û şopa ku ji wa re diyar kiriye ji wê re hurmetê dikin, ji wî serokê xwe re. Û dîsa van kafira çi dikin? Weyec'elûne digerênin lîllahî ji Allah re el benatî, qîza, keça. Haşa dibê melaîket qîzê Allah Teala ne, dibê melaîket keçê wî ne. Subhanehu Allah Tealayî pak û paqij e. Em Allah Teala pak didêrin, paqij didêrin ji her eyb û kêmayî û noqsanî û van îftîra û bêbextiyê ku Allah dikin. Mane Subhanallah yanî em Allah Teala pak û paqij didêrin. Yaw diçin qîza ji Allah re digerênin û welehum ma yeştehûne û ji wan re tiştê ku dixwazin. Yanî kura ji xwe re dibin û qîza jî didin Allah. Ya qîma xwe bi qîza nayênin. Ew qîzê ku qîma xwe pê nayênin ji Allah re nisbet dikin û ji xwe re bi dilê xwe ê ku dilê wa keyfa wa tê dibê kur jî ji me re. Hal û hal Allah Teala ne kur ne keç. Jêre nînin yanî ne kur ne keç. Di ayeteke dinê de Allah Teala bê festeftîhim ka ji wa pirsa elî rabbikel benatu ma keç ji we re ji ji Rabbê we re yanî ji Rabbê te re keç û welehumul benûn û ji wa re ya Muhammed yanî keç ji Rabbê te re û kur jî ji wa re. Ew qîma xwe bi keça nayînin, radibin keça balî Allah Teala bidin dibê melayket keçê Allah Teala ne, qîma xwe bi qîza nayînin û kura ji xwe re diveqetênin. Allah Teala lem yelid we lem yuled. Ne zar û ne welidandina û ew jî ji ti dê û bavekî nehatiye welidandin. Û dîsa Avan kafira we îza buşşîra dema ku tê mizgînkirin eheduhum yek ji van muşrika bil unsa mizgîniya keçekê mizgîniya qîzekê ji ware tê Zalla digerê wecih û rûyê wî muswedden. Rûyê wî reş dibe, madî wî reş dibe, diguherê wilo xemgîn, bi derd, bi kul dibe û wewe kezîmûn û nava wî tijî qehr e, qeheriya. Ya ev muşrikê ha exlaqê wa û tebîetê wa. Dema ku mizgîniya qîzekê ji wa re tê, madê wa diguherê tirş û tehl û reş û gemarî û çepelî dibe, nava wa tije kîn û buxd û qehr dibe. Ji ber ku mizgîniya keçekê ji wa re hatiye, bi keça neqayîl in, fedî dike û radibê dê qîza Ji Allah re divê melayket qîzê Allah Teala ne. Haşa melayket ne nêr in ne mê ne. Naxwin û nabixwin. Xew nîne. Melayket ne weke me ne. Nêrîtî û mêtî di nav melaykete de nîne. Û yetewara minel qewmî. Û ew muşrik xwe ji qewmê xwe xwe diveşêrê. Ji ber çi? Min sûî ma buşîre bîhî. Ji ber Nexweşiya wê mizgîniya ku jê re hatî bi wê mizgîniyê ji bo ku pê adize pê nêxweş a, ji ber wê xwe diveşêrê û difikirê teredûd diçê teredûd jê re çêdibe eyumsîkuhu gelo ez vê keçê li ba xwe bihêlim ela hûnin bi rezîlî bi zelîlî li ba xwe bihêlim ez wê nekujim em yedussuhu fi torabî yan bi saxîtî bin ax bikê. Em zan çi bikê wilo diçê û tê tereddûdê dikê. Êdî Allah Teala dibê Ela hişyar bin sa'a ma yehkumûna ev hukmê ku dikin hukmekî pîs e. Medine hukmê ku kafira kiriye. Qîza balî Allah ve didin û qîma xwe bi qîza nayênê û kura jî ji xwe re dibin. Ev çi hukmekî pîs hûn dikin. Ev exlaqê muşrika ye. Mesela gelek hukma, hukmê pîs dikin. Divê bila Allah Teala qanûna ser serê me çêneke. Em ê ji xwe re qanûna çêkin. Ev çi qerareke pîs din. Weke gotarê malekê, tu ji xwediyê malê re bêjî. Behesên eleqa xwe me newêne em mêhvan em ê qerara bidin. Te herê şirketa yekî, fabrîqeyekî, tu ji xwediyê şirketê re bê behesêne. Eleqa xwe me newêne em çi bikin em ê kin. Esil em in. Hûn çi hukmekî pîs dikin. Divê bila layîqliq bê. Dîn eleqa xwe me newêne. Yanî Allah Teala eleqa xwe bi heyat û jiyana me neyêne. Heyat û jiyan Allah Teala daye we û divê bila Allah Teala eleqa xwe bi me newêne em ê qanûn û nîzama çêkin. Ya hûn çi hukmekî pîs dikin ya. Ev çi qerareke pîs e. Dibê bila demokrasî bê, hakimiyet ji millet re bê. Hakimiyetê ji Allah distênin. Ya hûn çi qerareke pîs didin ya. Dibê lillezîne la yu'mînûne bil axîretî. Ev exlaqê ha, ev ê ku qîma xwe bi keça nayênin, di nav hinek va mislimanê me yê cahil de ku dînê xwe baş nas nekine di nav wa de jî heye. Mesela gelek kes wilo fedî dikin ku qîzê wan hebin, ser hev hene ku dîsê hev keç Allah Teala ser hev keça bidê wan û kura nedê wan. Wilo weke xeydandîna ne bi dilê wa ye, adizin ji keçê xwe fedî dikin. Piştî 4-5 keça ku Allah Teala da wan, kurekî ku êdî bidê wan, keyf û şahiya ku ji bo dana wî kurî dikirin, ji bo va her 4-5 keça nekirin. Hema qey kur ebdê Allah Teala ne, keç ne ji cem Allah Teala hatine. Qey ne Allah Teala ew keç daye. Ew jî ebdê Allah Teala ye, ew jî ebdê Allah Teala ye. Ku salih bê, qenc bê, ferq nake. Allah Teala bê çi da ew a. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê kîjan dêw bavê ku di qîza bi edeb û terbiya îslamê mezin bike û bênê heddê zewacê ew ji dêw bavê xwe re dibina mefteha cenetê, deriyê cenetê li dêw bavê xwe divekin. Sehabiyekî goya Resûlê Xwedê got heger yek belkî Allah Teala di keça nedê keçekê bidê ma got yek got got yek jî bê. Keçekê xwedî bike bi edeb û terbiya îslamî. Ne weke va keçê got di va TikToka û û di va mekteba de û li va dever mevera û li mekteba û li vir û dera dinê û li sikaka û li dikana û bê edeb û bê heya di va televîzyona de bê edebî bê heyayî ne Keçê wilo, keçê vê fêtokî, şermokî, weke keçê Şueyb pêxember. Got, Sûretê Qesas ayeta 25 de behsa wa dike. Divê wilo fêtokî bûn, şermokî bûn, hat yek ji wa bi heya û fêtokî, şermokî hat ji Mûsa re got, got were bavê min wê ucreta te, heqdesta te got te pezê me ji me re av daye wê bidê. Deqene bidê te. Bi fêtokî Allah Teala dibê yek ji wa hat fêtokî dimeşiya. Temşî ala istihyain. Dimeşiya wilo bi heya, fêtokî, şermokî. Heya û fêtî niha nemaye. Ne pîreka re maye ne bi zilama re maye. Vê sîstema va partiyê layîqê demokrat, komûnîst, sosyalîst bi va televîzyonê xwe, bi va rêzefîlmê xwe, bi va televîzyonê xwe, bi va mektebê xwe, bi va êtîm û perwerdê xwe heya û fêtî nehiştin. Lillezîne la yu'mînûne bil axîretî ji wan kesê go îmanê bi axiretê nayênin yanî ji va kafira re meselû sewî mesela pîs ji wan re ye. Qebîh mesela wa qebîha go çi ya? Go qîzê xwe saxîtî bin ax dikin. Û digel go îhtîyaciya wa bi qîza heye. Ên hûn ê wa qîza hûn ê bi wa re bizewicin. Hûn ê wa bidine mêr. Hûn ê bi qîzê hineka re bizewicin, hinekê bi qîzê we re bizewicin. Hûn ê qîzê hineka ji kurê xwe re ênin. Hinekê qîzê we ji kurê xwe re bênin. Îhtîyaciya we peva ye. Ev ne meseleke pîs e, qebîh e. Ê niha jî diçin bi kurtaja dikin. Du mehîne, sê mehîne diçine textor wa dikujin. Hala şeş mehîne, çar mehîne diçin wa dikujin. Welillahil meselul a'la. Lê mînaka herî bilind serketî ji Allah re yanî la ilahe illallah ji Allah pê ve tu ilahê heq nîne. Ve huvel ezîz el hekîm. Ew Allah ê ezîz e û hekîm e. Ezîz e di milkê xwe de, serdest e kes nikarê xelebetiyê serdestiyê lê bike û hekîm e di nav mexlûqê xwe de. Yanî di xul di xulqê tiştê ku xuliqandiye î bi hikmet e. Welew yuaxizullahu nnasa heger Allah Teala insana bigire yanî ezab bidê wa bî zulmihim bi sebeb zulma ku dikin. Yanî her însanê ku gunehek kir, her guneh zulmek e. Û Allah Teala wî girtana ezab dabanê de ma tereke aleyha li ser wê erdê nedima mîn dabbetin yek tişta bi rih nedima. Yanî kê çi guneh kir? Û Allah Teala ezab dabanê de wî girtane, birbane hilakê, belake kanîmane serê wî tu kes ser vê erdê nedima. Yek dabet tiştê bi rih ê ku dilebitin tiştek nedima. Ê naxwe însan veqa guneha dikin. Kafir ji xwe gunehê herî mezin kafirtî ya, muşrikîtî ya. Vî gunehî dikin. Ji xeynî wê misliman ku guneha dikin îçkiyê, eraqê, zinayê, rûtbûnê, li mêj nakê, rojî nagirê, faîze, qumara, seba, xeybeta her guneha dikê. Mesela Allah Teala bi dest xwe re ezab naşînê. Ku bi dest xwe re ezab dabana tik kes ser wê erdê nedima. Îdî Allah Teala çi dike? Welakin lê belê yuexîruhum. Wan didê paş texîr dike îla ecelin musemma. Heta wextekî ecelekî navdayî, heta wextekî diyar. Ha feîza caa eceluhum, wextê ku ecelê van kesa hat, wext, ecel mana dema wan, wextê we hat, la yestaxîrûne saeten, yek saetekê yanî yek wextekî, kêlîkekê ne bi paş tê xistin, we la yesteqdîmûn û ne bi pêş tê xistin. Yanî wextê we, dema we ku hat yek kêlîkê ne li pêş û ne li paş nayêne xistin, wê di wextê xwe de wê ezab ser wa de were. Û dîsa evan kafira, van muşrika çi dikin? Weyec'elûne lîllahî û ji Allah re digerênin ma yekrehûne tiştê ku ji xwe re naxwazin. Yaw ey kafirno, tişta ku hûn ji xwe re naxwazin, hûn didin Allah Teala. Tu qîma xwe pê nayênî, Tu dê Allah Teala. Mîsal, tiştê ku ji xwe re naxwazin, keç ji xwe re nedixwestin, qîma xwe bi keçan netanîn, fedî dikirin, gava mizgîniya keçekê ji wan re dihat fedî dikirin, xwe diveşartin, rûreş dibûn, diqeherîn, dibeecîn û digot melaîket keçê Allah Teala ne. Ev yek. Evan kafira Û ti însan şirîka ji xwe re naxwaze. Lê ez şirîka din Allah Teala. Ya wana yek werê mala te bê ez jî şirîkê mala te ma. Tê qîma xwe bênê? Na. Yek werê şirketa te bê ez jî şirîkê şirketa te ma. Di vir de gotina min jî derbas dibe. Ez ê qerara di vê şirketê de bidim. Qanûn û rêbaz û quralê vê şirketê, vê fabrîqeyê ez ê dênim. Û şirket ya te ye, fabrîqe ya te ye. Tê qîma xwe bênê? Na. Dewletek. Ew jî însanekî weke te ye, bi hukmê zorê, bi darê zorê qanûnek çêkiriye li gorî kêf û zewqa xwe. Tu li ber wê rabê, tu qanûneke dî çêkê qîma wê dewletê nayê. Ya win ji xwe re şirîka naxwazin. Kes ji we qîma xwe bi şirîka nayênê. Lê win diçin şirîka ji Allah re çêdikin, ji Rebbê alemê re. Îmam ne tiştekî pîs e. Ve yec'elûne lillahî ma yekrehûne. Didin Allah Teala tişta ku ji xwe re naxwaze. Şirîkatî. Kes ji xwe re naxwaze. Ku hûn serok bin, yekî dî were xwe di ber were bike û naxwaze. Newlo. Te qasidê xwe şiyande deverekê, yek wî qasidê te pîs bike, rezîl bike, li ber rabê, înkar bike, tu naxwazê newlo. Ê çima serokatî, mezinatî, rebbîtî, îlehtî ya Allah Tealayê çima hûn xwe di ber serokatiyê re dikin? Hakimiyet, rêveberî, qanûnçêkirin ya Allah Teala ye, çima hûn xwe wî heqî hûn xwe di ber re dikin, hûn ji xwe re dibin, hûn din hinek kesan? Tu qasidê xwe bişênê deverekê, mesela dewlet memûrê xwe, eskerê xwe, polîsê xwe, hakimê xwe bişênê deverekê. Li ber rabin, wî rezîl bikin, wî pîs bikin, dewlet wê qîma xwe bênê na. Ê çima Allah Teala qasida dişênê, resûla, pêxembera dişênê, hûn wî resûlî qebûl nakin û henek û tinazê xwe pê dikin, wî red dikin, înkar dikin, hûn vir û derewê diqulibênin, heta dikujin. Ve tasifu elsinetuhumul kezibe û zimanê van kafira, van muşrikan her tim vira dike. Evan kafira Evan kafira zimanê wa her tim vir û derewa jî dike. Çi ya? Mesela vir û dereweke wa enne lehumul husna. Dibê ji wa re ya herî xweşik heye li cem Allah Teala. Û bi ser vî halî de jî dibê cennet ji me re heye li cem Allah Teala. Ya û qîma xwe bi qanûna Allah Teala nayênî. Qîma xwe bi şerîeta wî nayênî. Qîma xwe bi pêxemberê wî nayênî. Neyartî û dijminayiyê bi wan dikê û dibê deka bi ser de jî cennet ji min re heye. Weke yekî got di dewletekê de neyarê wê dewletê bê. Heqaretê li wê dewletê û serok û mezin û qanûna wê û hakim û sewciyê wê bike û bi ser de jî bê wela ka bila dewlet qedrokê bidê min. Yaw dewlet wê te bikuje çima wê qedro bidê te. Û ew dewlet jî însanekî weke te ye. Yanî di wê dewletê de ê ku îtaata wê dewletê jî bike û yê ku neke jî ma weke hev in? Na. Ê naxwe di dinyayê de jî însanê ku îtaaya Allah Teala bike û yê ku îtaaya Allah Teala neke neyartî û dijminayiyê bi şerîeta wî re bike ya wê ji ku bê weke hev ya? Ji xwe di ayeteke dinê de dibê wele în reca'tu îlâ rabbî dibê eger ku ez vegerime cem Rabbê xwe inne lî indehu ji min re muheqeq heye li cem wî lel husna ya herî xweşik û spehî yanî cennet heye. Îdî Allah Teala cewaba wa da wa li virê diqulbênê bê la cerema şek û şibhe nîne ev heq e ku enne lehumun nar ji wa re agirê cehennemê heye. Wa ennehum avana mufratûne wê di wir de wene di wî agirî de wene terk kirin em ê di wî agirî de wa bihêlin dev ji wa berdin. Yan jî wa ennehum mufrîtûne awana heddê xwe derbas kirine. Awan kafire heddê xwe dibûrênin, hiqûqê Allah Teala bin pê dikin, heqê hakimiyetê û rêveberiyê ji Allah Teala distênin didin hinek kesê dinê, ew jî wê dagir de wene terk kirin. Elhamdülillah. Tallahî Allah Teala qesem dike bi navê xwe Leqed erselna muheqeq me şiyandiye îla umemin min qeblîka bal gelek ji van umetê beriya te me resûl şiyandin. Îdî me resûl şiyand ji bo çi? Tê di ayeteke dinê de got ku îbadet ji Allah tenê re bikin û xwe ji taxûta dûr bikin. Lê belê fezeyyene lehumuş-şeytanu a'malehum Şeytan emelê wa, kirina wa, ew kufrîtiya wa, kafirtiya wa, ew gunehê wa ji wa re xemilan, xweşik kir û êdî înkara Resûlê xwe kirin. Fehuwe welîyuhum Ev şeytan welîyê wan e. Şeytan welîyê kafira ye. Yanî Îş û karê xwe kirine destê şeytan de. El yewm îro. Yanî di dinyayê de şeytan kirine weliyê xwe, kirine serok û mezinê xwe. Îdî çi şeytanê însî bin, çi yê cinnî bin. Şeytanê însî çiqa kesê ji xeyrê Allah Teala ku îbadet jê re werê kirin ew şeytan e. Berê însana ji riyê Allah Teala bizîvirîn ew şeytan e. Û welehum ezabun elîmun û ji xwe ji wan re ezabekî bi êş heye li axiretê. Û roja qiyametê jî dîsa şeytan weliyê wa ye, serokê wa ye. Lê nikarî tiştekî ji wan re bikî. Nikarî ji xwe re bikî, îdî wê çilo ji wan re kî. Û welehum ezabun elîmun ji wan re ezabekî bi êş heye. Wa ma enzelna aleykel kîtaba ya Muhammed ev kitêb me ji bo çi ji te re şiyandiye ne ji bo ti tiştî îlla ev Quran me şiyandiye lîtubeyyîne lehum deqene tu ji wan re beyan bikî. Yanî ê ku vê Quranê ji me re beyan bike, diyar bike, eşkere bike, şîrove bike, tefsîr bike kî ya? Muhammed aleyhissalatu vesselam. Bê Quran ji kê re hatiye? Ew ji me hemû kesî bêhtir fêm dike. Naxwe pêxember wê Quranê ji me re diyar û eşkere bike. Naxwe vanê got em hedîsa qebûl nakin, em tefsîrê qebûl tefsîra pêxember qebûl nakin, em ê ji xwe re tefsîra Quranê bikin. Bê ji vê ayetê me çilo fêm kir esil em in. Tefsîra fehmkirina ku pêxember lê xistiye dibe em wê qebûl nakin. Hedîsê pêxember aleyhisselatu vesselam qebûl nakin ew dibine kafir. Kesê ku hedîsa înkar bike û Quranê jî înkar dike. Mez ayeta beriya niha jî dibêje wa enzelna îleyke zikra me ev zikr yanî ev Quran me ji te re şand lîtubeyyine lînnasî ma nuzzile îleyhim. Ew tişta ku ji wan re hatiye nazikin tu ji wan re beyan bikî. Nexwe beyankirina Quranê destê pêxember de ye. Tu ji wan re beyan bikî ellezî ixtelefû fî tişta ku tê de îxtîlaf kirine di derheqê dîn de ketine îxtîlafê de nîqaşê de tê ji wan re beyan bikî. Ve huden ve rehmetun û ev Quran. Hîdayeta û rehma me şiyandiya ji bo ku tu ji wan re beyan bikî û me şiyandiya teqene bibê hîdayet, rênîşan û we rehmeten bibê rehm ji kê re lî qewmîn yu'mînûn ji qewmekî ku îmanê pê tênin ji wan re dibê rehm naxwe ev Quran ji hemû kesî re ne hîdayet e ji hemû kesî re ne rehm e ji bawermenda re hîdayet û rehm e. Belê. Dersa me li vê dirê jî bi dawî bû. Em ê jî bisekinînin. Mala we tev nava. Allah Teala xêra we qebûl ke. Mê di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her jî Allahê re bin û Rabbê alemê ye.